Axaftina malbata Şehîd Bavê Welat, hevjîna wî ye jiyanê û rêhevala dozê, jina hêja û tekoşera bi nirx em Miyadê Eyşe Efendî dawetê axaftinê dikin. Ez gelek caran dibêm silav û rêz. Gelek caran jî me karwanê şehîdan oxir kirine. Hîro jî em bavê welat oxir dikin. Xatirê dawî ye. Lê hemanî Serokê Serokan Serok Rêber Apo. Ji dil û candan te silav dikim bi nêvê Kobaniyan û Rojava tevayî. Ser hevaltiya bi te û bavê welat, bavê Şehîd Şervan we bi hevdin re dimeşandî hevaletiyake bi nirx, felsefake kûr, bi ilmî, hevaltiya rast navbera we de. Ku hîro me jî mektûba te ser serê xwe girt û ji bo vî gelayî gelî û ji bo nirxê şehîdan, ji bo karwanê şehîdan tevayî ne tenê ji bo bavê welat. Ez dixwazim tenê nuqtakê bêjim. Heger gel ji bo dihinî aciz bûbû, em rexnedayîna wê didin. Ne ku em naxwazin bi karwanê şehîdan re bavê welat oxir bikin, lê hevalê bavê welat şandaya Bakur israr kirin ku xwestin li bo cenazê hevalê bavê welat hazir bin. Dixwestin dihinî jî hazir bin, lê dijmin dijmin e, rê ji wan re venekir. Ji bo vê yekê dilê xwe negirin. Tê me destê dê û bavê şehîdan. Em gelê her çar parçeyê Kurdistanê û çi li derve çi li hindir em dibêjin win cê şehnazê ne, cê rêzgirtinê ne. Em we êşa xwe bi me re para vekir, em jî êşa xwe baxşîşî we dikin. Em ji we re dibêjin hûn her hebin. Em ê bi hevdu re berdewam bikin. Ku çawa min hizûra Şehîd Şervan sozê xwe nû dikir, el hizûra Salih Mislim jî sozê xwe nû dikim û ez ê ji nû ve dest bi kar û xebatê bikim. Heder Xwedê emir bidê ez sax bimînim, ez ê heta dawê bi we re bime. Careke din ez we himêz dikim, çi li derve çi li hindir, rojhilat, bakur, başûr, taybet hikûmeta başûr ku Salih Mislim mîvana nexweşxana we bû û taximê tuxtoran e ku bavê welat derman dikir, destê we sax be, Xwedê ji we razî be. Hikûmeta Îqlîm tê me çavê we, Xwedê ji we razî bê, we tiştek li xwe kêm nehîşt, lê hemanî kira Xwedê ye ne aqûl e, em bi vê re pir bextewar in, em bi vê re pir şahîn in. Careke din silav û rêz ji bo we, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo!